Mamoste ez dixwazim destpêka pevîna me de bi xêr hatinê bidim wan û bi xêr hatin. Ez hêvî dikim hûn baş bin. Ji bo kesê ku we nas nakin û karin ji kelima xwe re bi me xwe bi me bidin naskirin hûn kî ne, ji ku ne, çi karî dikin. Kurtasiya me hûn xwe bi me bidin nasîn baş dibe. Kerem. Spas rêz û silav ji we re û ji temaşevanê we re jî û kesê li me guhdar dike û me dibîne jî ser ekrana we. Ez Doktor Edhem Başo me, ji Kobanê me. Min karê siyasî ji sala heştê de dest pê kirê heta roja îro. Gelek di gelekî wexta xwe min di Partiyê Kurdî de min kar kirê. Ez gihiştime di Partiyê Kurdî de heta polîtbîro jî gihiştimekê ye. Dû re min dev ji karê tenzîmî yanî organîzîmî bi me re dayê ez mam kesekê serbixwe û ez îro li vê derê me ez wek tixtorekî bijîşkê kurd li vir ez dixebitim jî û ez cartî tîkilê min miletê min re heye û ez darim nav miletê xwe û têm ev tiştê hema kurdkî em karin bêjin. Ben min li Sûriyê min xwendina xwe xelas kirî, piştî wê ez derketime li Moskow min tib xelas kirî tixtoriya xwe û ez vegeriyam nav miletê xwe. Mamoste weke hûn dizanin li Sûriyê şoreşek pêk hat, gel xwe berda qadan, meydana, daxwaza maf heqê xwe kirin. Ev çend sal a jî ev Hewlên şoreşê berdewam dikin, her çiqas kuştin, revandin vir de wê de çêdibin. Di taliyê de biryarek hat dayîn xebat bê destpêkirin, xebatê makeqanûnê yê yasayî û di vê xebatên yasayî de yê qanûnî de cî bê dayîn temamê qewman wek kurdan, ereban, kesên misilman, ne misilman xebatek dan destpêkirin. Ez dixwazim vê yekê bipirsim, di nav va xebatê ku hatina destpêkirin de, Li yên li Sûriyê de Kurd bi çawa cî digirin? Gelo nûnerên Kurdan di wê meka qanûnê de tên temsîlkirin? Yan jî em bêjin di qada navneteweyî de Kurd tên muhatabgirtin, gazî wan dikin ji bona vê xebatê, ji bona ku îstîqrara xwe li Sûriyê bê avakirin? Belê spas ji pirsa te re. Şorişa Sûriyê 2011 de dest pê kirî di meha Azarê de. Di berî wê Kurd car dî jî li qarşî ew li hamberî rejîma Beşar Esed derketin 2014 serhildana Kurdistana Sûriyê ji Qamişlo de dest pê kir heta gihîşte Şamê. Lê ew her du tiştê ku çêbûne 2004 an 2011 Kurd wek dibê ew benda tirsê ser wan rabû. Li kêleka wan jî ereb jî werga bûn. Tu dî ew bihara erebî jî çêbû. Em hatin gihiştin heta berî li şorişa Sûriyê de li herêmê kurdî du hêzê siyasî çêbûn. Hêzek yek jê Encûmena Niştimana Kurdî û hêza di jî tev a eskerî bû jî PYD û a li dor wan. Ew hêza me Encûmena Niştimanî Kurdî li li gel tîkilê wan li şorişa Sûrî li şorişvanê Sûrî hebûn. Li çi li Der'a, çi li Helebê, çi li Hema li Himsê hebû. Tîkilê xwe bi bi kesê dijî rejîma Esed re hebûn û ê navdewletî jî hebûn van re. Lê ew hêza dîn tikilê xwe bi rejîmê re hebûn, piştgiriya rejîmê kirin. Ereba li vê derkê ew kesê muarid, opozisyona Sûriyê baweriya xwe bi hinekî Kurd dikirin bi hineka nadikirin. Mesela Kurd encûmana niştimanî dikir ji ber encûman bi wan re bû. Encûmanê gavê ku roja înê derketin sekinandinê meş di hundirê bajara de li herêmê kurdî wek li herêmê erebî dibû li kurda jî wilo dikirin. Lê ew hêza dîn me got hêza PYD nahiştin ku ew şorişa bi rengî bê. Heta hatin li ser meydana Sûriyê gişkî Opozisyona Sûriyê Erebî a çêbû, Kurd jî yek ji wê di hundirê wê de bû, parçak ji wê parçê bû yanî ji cê re bi erebî dibên îtîlaf, îtîlaf li quwa sewra yanî wek bê yeketiya hêzê ereb ê hêzê sûrî ê dijî Beşar. Kurd jî yek ji wê bi navê Encûmana Niştimanî û navê ê serbixwe di hundirê wê hêzê de bûn. Di di warê netewî de, dewlî de, international de Kurd bi wan re hazir dibûn. Heta gihîştin Kurd diçûn ew civatê li Cinêv çêdibûn. Kurd bi wan re bi Cinêv bi xortlixî jî Kurd diketinê yanî aktîv bûn Kurd di hundirê vê vê halatê de yanî vê opozisyonê. Hîro li ji bo destûra Sûriyê nû Li Sûriya misteqbel, Sûriya pêşve yanî rojê bên. Ew 150 kes êjmar hatin ji nav opozisyona Sûriyê derxistin. Ji wan 150 tu dî pênce ê dewletê bûn, pênce ê opozisyonê bûn, pênce jî ji ê nav dewletî bûn yanî ji kesê sivîl birûçûn. Ji wan pênce jî derxistin 45. Ew 45ana Wê rûnin ji bo destûra Sûrî tê de a rojê bên ew kirin. Di hundirê wê de Kurd jî hene. Di hundirê wê de Kurd hene. Ji wa 45an daxistin panzan yanî êjmara matîmatîk û panzan car dî Kurd di hundirê wê de hene bi navê Encûmena Niştimana Kurdî di hundirê Îtîlafê de ne. Îtîlaf jî yek ji wê ye wê di hundirê wê de yanî got sibê Çi ji wedeyê Sûrî re bê standin, dibe mafê Kurdî, ew kesên me li wê derke ji bo mafê Kurdan ew jî daxwaziya xwe deynin, nêrandina Kurdî di wir de ew kin. Yanî hîro bi raya min ez dibêm tiştek li Sûriya nû rojê bê li Sûriyê çênabe ku heger mafê Kurdan negê bi serî. Yosef, xebatên li Sûriyê hê jî bi şiklekî çalak û xurt berdewam dikin gelo? Yani xebateke nû tê kirin ji bo ku Ew yani tu dê xebata li Sûriyê bi di sê di renga çêdibû. Rengê aşîtî çêdibû û rengekî jî tu dî bi seleh û şer û tifang û kuştin û li deverina hebûn. Lê ew tiştê ku em dibên yanî mesela seleh û kuştin û çek û ena teng bû gihîşt bes mentîqa herêma dikevê Idlib tenê ew hêla rojavayê Sûriyê li başûr li wê derkê tenê çêbû li bakur. Bêtirî wê niha di warê polîtîkî de ne. Di yanî danûstandinê wan nav dewletî de va dewletê li dora Sûrê ê ku xwedê qirarek û kanûn li ser erdê Sûriyê bistînin, danûstandin bêtir bi wan re ye. Yanî çi di nav dewletê erebî de, çi di nav dewletê li kêleka Sûriyê, yek jê Tirkiyê meselen, yek jê Siûdiyê ye, yek jê Urdun tê de heye meselen li Misirê Û ev dewletê hêzê Ewropî jî yanî wek Amerîka, Bata, Rûsya, Fransa danûstandina ev opozîsyon bi wan re ji bo ku bigihên qirarekê hinek dixwazin yanî te dî heta roja hîro belkî Ewropî û Amerîkî ve dixwazin û bi qirar jî yanî Dixwazin merhela derbasbûn, întîqalî, ji ji dest Beşar here dest kesê xeyrî Beşar ê ku nav bileta qebûl dikin bigê wana yanî ew kursiya wek dibê serokê Sûrî û teve hikûmeta wê. Lê hinek hene jî naxwazin wî rengî. Mesela Rûsya û mesela Îranê jî ew jî alîkariya rejîma Beşar dikin. Naxwazin zû zû Beşar ji dest xwe berdin. Dibê em her ne întîxabatan sêçimê, helbejartinê û dû re em e mesela destûrê ew bikin. Êdîn dibê na, dibê Di dest yanî Beşar here ê şûna Beşar keve du wê re em e herin. Tu dî di vir de ferq neqeba Êran û Rûsya çi dixwazin û Amerîkî û Ewropî û teve Sûrî opozisyona Sûrî çi dixwazin. Yanî ferq yek dixwaze sêçimê herêkî êdî divê na bira sêçim bimîne dawê yanî. Mamoste me qala opozisyona Sûriyê kir di şoreşê de nexwazim Mesela pêşîwantiya we Kurda dikir li Kurdistana Sûrî. Lê ev tiştê em dizanin li herêmên ku herêmên Kurdan dixwe ne, eşîrên Ereban hene. Eşîrine bihêz in. Rewşa wan eşîran mesela di destpêkê de digel Kurdan hereket dikirin li dijî rejîma Esed. Ana rewşa wan çawa ye? Hê jî digel Kurdan hereket dikin yan serbixwe ne yan jî mêla xwe dane ser rejîmê nedane rewşa wan dawî çi ye di nav opozisyona Sûriyê de? Tê yanî em vegerin ser eşaîrê erebî, eşîrê erebî berî şorişa Sûrî. Alîkarî Kurda dikirin. Yanî yek jê Şemer. Şemer tê bîra min e di sala berî şorişa Sûrî Mesûdê Berzanî serokê Mesûdê Berzanî hatibû ew Hadî Diham li wê derkê Ereb e ê Şemerana şêxê wan dora 60 heb pez şerjê kiribû. Gotibû heger ne ji tirsa ji Xwedê ba min e îsan ji te re şerjê kirine. Ji ber di yek di şorişa Eylûlê de a Berzanî vana çûbûn alîkarî jî kiribûn û belkî wextekê wek dibê baran li Sûriyê nebaribûn Kurdistanê derî xwe ji wan re vekiribû ji bo pezê wan hina. Tikilê xwe berê Kurda re hene berê ew e. Lê hîro ew Ereb jî bûne du ciyana. Hinek hene tikîlê xwe wela dikarî bê bi sê cî jî hebin. Hinekan tikîlê xwe hene bi peyder re di hundirê îdara kontona Qamişlo ew diham niha bi wê îdareyê dê serokê wê kontone ye. Ê diyan Ehmed Ehmed Cerba heye ew jî Şemerê. Ehmed Cerba di di aliyê mesela wan û û Encumena Niştimana Kurdî wan jî bi hev di re wek hêzekê çêkirine niha hêzek siyasî ye yanî. Ê di diyan ereb ne hene li hêla dêre, tu dê ew erebê hêla dêre jî hinek ji wana bekaran çûn bi aliyê rejîmê re sekin yanî û zêdî vê jî hinek Siûdî jî alîkariyê wan dike bi peran û bi ew ê naxwaze ne bi rejîmê re bisekinin û ne bi kurdan re bisekinin yanî. Tu dê va tişane jî niha îro hene yanî. Bes em bê wek ê bi kurdan re sekîn ne bi çek û bi kesê xwe bi rejîmê re ne werxwasa na. Baş e mamoste. Mesela me ser opozisyona Sûriyê de mijûl berdewam kir. We di destpêka axaftina xwe de we got opozisyona Sûriyê yê di nav kurda de du beş in, du kom ji wan re pêşwendî dikin. Yek ji OPD yek jî ENKS. Mesela di çapameniyê de derdikeve va çend rojên dawî de di navbera ENKS û PYD de gelek zêde hevdîtin tên kirin. Lê naveroka van nayê zanîn. Gelo di encama van hevdîtinan de lihevkirinek çêbûye yan çênebûye nayê zanîn. Gelo derheqê vê mijarê derheqê hevdîtinan de agahiyeke we heye hûn dixwazin çi bibêjin derheqê vê hevdîtinan de? Di destpêka şorişa Sûrî de yanî tu dît PYD me got bo hêzeke eskerî ew ji derve alîkariyê wê hene, piştgiriya wê heye, rejîma Beşar piştgiriya wê dike, Îran piştgiriya wê dike, belkî heta demekê Malikî jî hikûmeta li Iraqê piştgiriya wê dikir. Em ne di wê ewê de ne. Yanî em ke Kurd yanî bi xwe bi xwe divê em Di warê aşitî kevin qeba hev de çi PYD çi çi YPK çi Encûman e yanî ê ê fikirê miletê me li Bengaz ew li erdê dar in. Destpêka şorişa Sûrê yanî salek derbas bû ew nebû ew peymanek li li Hewlêrê çêbû tifeqek neqeba Encûmanê û PYD çêbû. A Hewlêr yek di di bin siya Serok Mesûdê Berzanî de çêbû. Ew hibra em bê hibr yanî qelema hana pê ew tiştê xalê ku nivîsandî levdo kirî ew e hîn ziwa nebû û hîn hîn dikanî bêjî ew qiyada ew rûşkandinê ha levdo rûştî hîn li wî alî bûn ew dan ku yanî wek levdi nekirin peymana yekê a didiyan li Hewlêr çêbû car dî nebû. A sisiyan Dihok li Dihokê çêbû, car dî pêk nehat. Niha Emrîkî piştî wê jî a çara çêbû. A çara çêbû li dervayî Kurdistanê çêbû. Li dervayî Sûriyê çêbû. Li Fransa çêbû. Bin siya Fransiya de çêbû. Şeş meha dirêj kirin. Şeş meha dirêj kir. Endamê Encûmena Niştimanî Kurdî diçûn li wê derkê û ê PYD jî diçûn li wê derkê rûniştin û digot bira sirriyet tê de hebe. Sirriyet tê de hebe dernekeve gotin heta ew bê. Ew jî bi serî nebû. Heta erêkirina Emrîkiya ji wê rûçikandina li Fransa hebû û a Îngilîz jî hebû digot em vê re ne vê halê. Lê ti caran bawer bike Emrîkî û Ewropî ve bi wa Xwasteka te kurdî narin serê yanî nakin yanî pêk naynin. Yek. Em karin bêjin 2017 referandum çêbû te dê te digot Kurdistanek çêbû yanî bû dewletek û serxwe na. Di xîlalê 24 saeta de Te dê Amerîkiyan wek dibê pişt ji ji. Kurdistana Başûr beradan. Heşd Şe'bî hat gihîşt Şengalê û hat gihîşt nêzîkî Kerkûkê. Em vegerin ser wedayê bey Kurdê Sûrî. Ev rûşkandina niha di şeş mehan û zêdî şeş mehan de bi siya Amerîkiya de çêbû û Kurd jî yanî em wek dibê gişkî li wî derî dinêrine. Ka wê wê wek dibê ala spî li wir derkeve. Yanî gihîştin bi hevdara tewan. Birayê min ji berê de jî min gotê nagihînekî û ez car dî jî dibêjim nagihîne serê. Ji ber niha gê xalek bi hevdira danûstandin li ser wê xalê gihîştine din xala polîtîkî a siyasî. Ew xala siyasî em hîro ji rejîma Beşar çi dixwazin û ji opozisyona Sûrî çi çi nêrandinê me li ser va herduan hene. Bi vê û vê û şorişa Sûrî û dewleta mesela li dora me sîwan Tirkiyê sîwa Îraqa êdîn em çawa dibînin. Lê xalna hene xalê girîng ê hane gol ser ew bin ew xalana hiştin dawî. Yek jê xala a ekonomî, iqtîsadî, awa hiştin dawî, a didiyan a leşkerî. Îro hêzê encûmanê jî pêşmergeyê Rojava hene li kur li Kurdistana Başûr in. Wê ew hêza bi çi rengî derbas bê? Birayê min hinek gotinê qiyada peyada hebû. A bi nav nakim wana yanî kê got yanî temaşevan karin ji xwe re binêrin yanî gotin ku em qebûl nakin pêşmerge werin bi grûp derbase tev hêza YPK bin. Divê ew bên tek bi tek derbase hundirî YPK bin. Qebûl nakirin ti caran ku wî rengî her di hêz tev hevdu bin. Teke tek bên. Ev yek. Yanî yek jê pêşmerge ê a ekonomî mesela xwandinê, xwandina li dibistanan dibe. Yanî ew xwandina felsefet Abdullah Ocalan dibêjin, felsefet serok ewna dibe. Ew felsefa daxistina dibistanê hindire wê. Tê xisûrê nenêrê. Yanî hindirê bajarê Qamişlo de, Qamişlo yanî dikanî bê du medrese tê de hene. Di dibistan tê de ne. Yek a rêçîma Beşar e û yek jî a felsefet Abdullah Ocalan Siro. Ew kesê li wê derkê qiyadê li wê derkê ê PYD û ê li li herêmê dî jî zarokê xwe dişîne li medresê hikûmetê a rêjîma Beşar. Şandine Helebê, şandine Latqiyê. Li Kobanê nehiştine. Were li Qamişlo. Yanî heta roja hîro navdewletî bi wê felsefa han îtiraf nake. Tu zarokê xwe bişîne darê xilas kir medrese lê kes qebûl nake dimrê. Ev nuqta. A duwê ra mesela tecnîd, esker, ê bi emrê çûk 10,000 yanî emrê wî 14, 14 sal, 15 sal wî dibin darina eskerî. Ji ber vê jî encûmanê got dibê vay jî tu rakî yanî. Vay jî em qebûl nakin. Bû di du. Ê sisiyan, têkiliyê wan û pkk. Em ke Kurdê Sûrê, hîro şoriş li Sûrê. Ez îhtiram dikim li Kurdê li Kurdistana Tirkiyê, li Kurdistana Başûr, Bakur, Rojhilat. Ez wan îhtiram dikim. Em birê hev dine. Divê têkiliyê me bi hev de re hebin, dimnê di hundirê îhtiramekê. Tu min îhtiram bike û ez te îhtiram bikim û em karin bi hev de re wek dibê mişawere bikin tiştê ku gerek in yanî serwedeyê Kurdî. Bes ez qebûl nakim yanî tu li ser min tişt ne yanî wek divê tu ji min re bêjî tê vî rengî bikî yan vî rengî bikî. Tu vî rengî nekî ez qebûl nakim. Me got tikîlê encûmanê encûman dibêje tikîlê xwe ji pkk divê qut kî. Va jî qut nekirin. Va jî qut nekirin. Birayê min ew rûşkandina wan narê bi serî. Û heta Amerîkî jî, te dî hinek niha Amerîkiyan ew kesa a baqanê derva Amerîkî li vê derkê bû, berpirsyara wan yanî wê wek dibê li ser ew ê îşraf dikir, li ser vê rûşkandinê îşraf dikir, yanî di bin siya wê de bû. Ew jî çû, tu dî Amerîkiya digo wela li ba me sêçim niha hê û em ka heta îdara me çê dibe û em e wezîrê me yî nederkeve ê derva, em e car dî bişînin. Ne di wê ewê de ye. Yanî îdara Amerîkî siyaseta wê tu dî jê re planê wê hê pênc sal û nizam û dirêjkirî yanî ew. Bes wedeh kurdî birayê min yanî her du hêz nagihîne hev di. Li ser va xalê girîng in yanî di sê xalê girîng hene min nagihîne hev. Belê. Baş e mamoste, me qala enekesê kir. Berpirs û rayedarên enekesê her tim derdikevine çapameniyê dibê rayedarê me, nûnerê me yên enekesê ji teref pêdê ve hatine girtin û revandin. Mesela wê rojê birêveberiya Rojava. Daxuyanîk da ku em ê girtiyên DAIŞ'ê û yê ENKS'ê berdin. Yê DAIŞ'ê hatin berdan lê ENKS'ê nehatin berdan. Gelo sedema neberdanê li hev nekirine yan tiştekî dî di bin vê de heye? Tenê mamoste Delal yanî heta roja hîro PYD Dibê kesê girtî enekesê li cem bitine. Heta roja îro. Yanî hene li ser yanî qiyadî ne di hundirê enekesê de û wenda ne heta roja îro. Tu nizanî mirî ne, tu nizanî sax in. Û a partiya sereke di hundirê enekesê de Hevalê wan girtîne. Hevalê Yekitî yê Kurdistana Sûrî girtîne li cem PYD. Lê PYD birayê min naxwaze li xwe wek dibê îsbat bike no va girtî girtine yanî. Tu were li ser DAIŞ didî ev kesê ku me Kurd ne kesê kesê sivîl bûn yanî. Kesê çek ranekiribûn li hamberî PYD ew li hamberî Rejîma Beşar yan jî li hamberî YPK ranekiribûn. Kesê sivîl bûn. Yanî ew kesê hatî girtin li cem PYD û heta roja îro sala 2011 de heta roja îro wan dayne çek ranekiribûn, sileh ranekiribûn. Ema DAIŞ ji PYD kuştibûn, ji Kurda kuştibûn, em nebê PYD yanî. Bira em nebên bes PYD tenê, ji Kurd jî kuştibûn, ji Kurd jî girtibûn. Erna hîro ne bes bi grûpan hatin berdan. Û hîro tu dî ew belkî siyaseta wan jî vî rengê yanî wela em e ew kampa hol em e vala bikin û erna belkî ew jî wek tirsekê didê Emrîkiyan û yan Ewropiyan ew heta Tirkî jî yanî va em e berdin û wana jî car dî wek Keno îş DAIŞ vedigere li hala xwe cardî aktîv diçê dibê irna belkî Ewropî û Amerîkî jî bê wela çêtirî gover din ka bine çi gerek e û em alîkar bin. Tedî alîkar jî gor malûmata ino kes alîkarê kampa hol nake yanî ji di warê di ekonomî de pê gerek in, tixtor gerek in, pere gerek in, xwarin irna belkî kes alîkar jî nake. Lê em ne di vê vê nuqteyê de ne. Te dê nuqtak ne gelekî wilo gelekî ewa jî. Dixwaze li ser xwe yanî ewekê negire ino wela kurd cem girtîne. Baş e mamoste we qala aboriyê kir li ser kampa Holê. Weke ku cenabê we jî dizanî ana li heremên kurdan û yên ku di kontrola PYD bi xwe de ne gelek bîrên neftê hene. Neftekî gelekî dewlemend e rojane bi hezaran bermîl neft tê derxistin. Gelo ev bermîl tê firotin yan na? Eger bê firotin ji kî re tê firotin? Pereyê vê ji bo kurda tên xerckirin yan ji yekî dî re diçin? Mesela weke ku cenabê we jî dizanî di çend mehên borî de li ser wan bîrên neftê alozî û gengeşiyeke mezin derket heta Amerîka dest danî ser wan û anha PYD parasvaniya wan bîrên neftê dikî. Gelo fêda wê neftê ji bona Kurda tê bikaranîn yan jî Amerîka PYD ji bona berjewendiya xwe li wê dirê bikar tînî rewş çawa ye? Divê em çawa bifemin vê meselê? Zanê wexta gotî îro ew bîrê heta di herêmê erebî de jî yanî hîra di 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 Reqa Neqeba Reqa û Dêrê de jî hene xenca herêmê kurdî hemû di bin destê Qesed û û PYD de ne yanî ew ê fayda jê dibîne ne kurd fayda ji wê wê halê dibîne ji hala nefit PYD dibîne bîtir Û me got yanî xalê hana me got mesela pêşmerge û mesela ekonomî yek ji va ekonomî hala iqtîsadî PYD û encûmanê nikan bigihên hev di va ji yek jê ji sala 2012 de ev dest PYD dê û heta roja hîro û kes nizanê heta va ew perana ew mazota wê ew nefta wê ku darên kes nikanê yanî ji wan re muhasebe bike. Herêma Kurdî, Herêma Kurdî sibeda zivistan e, yanî milet dara dişkîne û sobê avê dixe. Mazot tune li mentîqa Herêma Kurdî. Digê Herêmê Erebî, digê Herêmê Erebî û belkî bi seda carê heye tank derbasa ba rejîmê dibin ji ba PYD. Lê vê dawê Amerîkiyan belkî yasax kirin, mena kirin derbas bê. Êdî diyan Emrîkî li wê derkêne hîro ji bo menatiqê ew herêmê neft tenê tê da. Wekî dî li herêmê dî Emrîkî tê tune ne. Emrîkiyan dixwast ew iqtîsada Sûrî ji kur derdikeve. Ji mintiqa herêma Cezîrê derdikeve, herêma Şerqî Rojhilatê Ferê derdikeve. Çi neft e, çi zîraet e mesela genim e, cê ye, pembo ye li wir derdikeve Emerîkî li wir ew kirin. Wextekê ew herêma diçû herêma Kurdistanê jî ew nefta wan a û dûre jî belkî derbasa Tirkiyê û diçû Ewropa jî yanî ew hemû darê li cem PYD. Bes ke Kurd fayde yanî miletê Kurd fayde jê nedîtin na. Baş e mamoste ez bi vî awayî pirsekê dî bikim. Weke ku hûn dizanin di van salên dawî de ji teref Tirkiyê ve Du operasyon, du hereket hatin destpêkirin. Yek ji wan bi navê Çiqilê Zeytûnê, ê di jî bi navê Hereketa Aştiyê li Kurdistana Sûrî û çend herem ana di bin kontrola wan de ye û li wan deran Ceyşul Hur, Artêşa Azad a Sûriyê hakim e. Gelo rewşa dawî çi ye li wê derê? Însan ji halê xwe memnûn in, asayîş heye, aborî baş e, îstîqrar heye yan na? Gelo derheqê vê de tu zanîna we heye gelo? Artêşa Azad bi birayê min bi nav dest daye ser hev. Lê qerar dawê dawê em Tirk îro di bin bin destê Tirka de bin destê dewleta Tirkiyê de hene. Artêşa Azad heye lê Artêşa Azad li Efrîn jî heye, li Girê Spî jî heye û li Serê Kanê jî heye. Lê pirs ewa dawî girêdan dayîn standina dawî dest dewleta Tirkiyê de. Ji ber eskerê Tirkiyê jî li wir heye û îstîxbarata Tirkî jî li wir hene. Birayê min ew kesê li wir Artêşa Azad li wir nikane tiştekî bike bê bê mişawera xwe bi hikûmeta Tirkiyê re hebe. Yanî got tu nebe nikane bike. Mesela li mintîqa Efrîn Herêma Efrîn nêzîkî Hatay. Walî Hatay ew qirarê li wir dide wê çi bê û çi nebe. Ev ye. A di diyan milet razî ne razî ye. Milet wê çawa razî bê ku yek ji got a hatê û darê wî zeytûnê qut dike, darê zeytûnê ê 50 salî qut dike û zeyta wî dibe dare û tê erdê wî dibe dare û erdê wî milk û bava da. Em nebên Kurdistan. Em nebêjin Kurdistan erdeke di wê derê de va pênce sed salê wî wî kesî li were. Yekî ji Ghûta were yan ji Himsê were wî erdî bê here destê xwe bi ser de û nêrê miletê Kurd li wir a tewr ew here dikana xwe veke. Zanê yekî hebkî zengîn e yan perê wî hene wê wî bigirin wê xûkê jê bisîne. Qeta jê bisîne ji bo wela 10,000 dolar, 15, 20, 50,000 dolar digê kê yanî pera jê disîne. Te miletê li herêma Efrîn yanî birayê min kes werqasa nerazî ye. Hîro tê xwestin ji hikûmeta Tirkiyê yanî heger yek hê hevalê PYD, hevalê pkk yan hevalê tîror e bira bigirin. Milet bêje bira were girtin, sûcê wan bê li bikin bira bigirin. Bes bê wela erdê min heye vaya erdekî min e, tê yan vî erdî bide min e yan jî ez ê te bigirim di hepsê kim, yan va darê zeytûnê tê bidê yan te bikim vaya milet biraya min nerazî ye ji vê ew. Mintiqa Tilebê jî tu dê hîn nê ye ew jî yanî çikî li miletê kurd li wir zilm dibe, zor dibe. Miletê Kurd jî ê li va hersê herêmê me gotî û heta li Rojhilatê Ferat gişkî. Ne milet gişkî îro hevalê PYD yan hevalê pkk yan hevalê em bên heta Ereb gişkî hevalê DAIŞ e na werê na. Yanî gor zerfê wê herêmê gor kesê li wê herêmê seytere dike yanî destê xwe li ser e milet dêvsan didê û disîne. Yanî îro mesela li Kobanê em bêjin yan li Qamişlo Tu îşekî nikanî bikî ku ne di rêya PYD re bê. Ji ber şixulkî dest wan dê. Tu ticaretekê, karwanek, ke here tişekî bikire, wîne were tu nikanî bifiroşî li herêma kurdî ku ne di rêya wan re bê. Yanî hemû kilîtê şixul, îş gişkî dest wan dane. Fe ne mehqûl e yanî ne gişkî hevalê PYD ne yan hevalê pkk ne. Bi wê bi wî çavê han gişkî hevalê pkk ne zilm û zor li wa kurdê li we derkê mana li wir dibin. Fe rastbûna milet ji vê halê heye yanî. Dor e. Baş e mamoste em qala wan heremên ku di bin kontrola PYD ne em bikin piçkî. Na me ê got bin Artêşa Azad ava kirin. Ê PYD me got yanî ne gişkî PYD girêdayî ne. Ji ber şixulê xwe tune îş tune ji barê Hemû tişt pê ve girêdayî. Bê wê Hemû tişt pê Na nikarî na. Xelkê ji vî tiştî razî ye gelo asayîş, îstîqrar heye, meriv tirsiyek di dilê wan de heye yan tune ye, bi wa bawer in, karin mesela fikr û ramanên xwe derheqê tiştekî de bînin ziman yan ditirsin. Mesela em dizanin hê jî însanên ku ji wa de re koç kirine hem ji ber tiştê ku rejîmê dikir hem ji ber şer hem jî ji ber PYD gelek însan koç kirin. Hatin Kurdistana Tirkiyê, welatên bajarên Tirkiyê, hin çûne Ewropa. Gelo însanên ku koç kirine karin bi dilekî rehet vegerin herêmên ku di bin kontrola PYD de ne? Zanî kekê min, min got yanî hemû li wê erkê kontrol bin destê PYD de ye. Çi ekonomî, çi siyasî, çi ew. Yanî heta çend roja berê Berî ku têkiliyê neqeba wan û ew rişkandinê neqeba Encûmena Niştimanî û PYD çêbe, ofîsê Encûmena Niştimanî hatin girtin, hatin şewitandin, hevalê va partiyan, Partiyê Encûmena Niştimanî li li mesela li Amûdê, li Dirbêsiyê hatin kuştin, PYD êrîş kirine ser mektebê wan a li Qamişlo mektebê mesela ê PDK ê PDKS şewitandin, ê Yeketî şewitandin. Malê qiyadê wana girtin yanî digot wana derketine dervaya û ew malê wana bûn ê milet yanî ê xwedî şehîdan û elmen ew şehîdana kurd in yanî ne ne lawê vî miletî ye ew şehîdan. Fehîro Tikîlî hemû tişt bin kontrola YPK de û a PYD de bilehre. Yan tê li wir bimînê yan jî tê derkevî cihakî dî re. Cihakî dî tê ku de herî ber vê rejîmê te nikanî herî. Li dora te pêşiya te ereb hê car dîtin nikanî herî, dikewin tu kurd î. Tê vegerê hêla başûr, başûr ba te sînor hemû girtiyê rakiriye, tirkê bera nadê. Tê herê bakur, bakur jî mawe tê Kurdistana Sûriyê gişkî hemû vala bikê herê ew e. Vay jî yek siyaseta wan e, dex dikin li ser milet, niha here li hundirê Kurdistanê, wella hineka ku ixtiyar yanî digirîn dibê Gavê em bimirin kesek xort tune ku me veş kirê. Xort nema li herêma kurdî. Ji ber yanî nerazîbûna xwe milet dide derdikeve ku ê kanê ê kanê derkeve derdikeve ê perê xwe hemen derdikeve mesela dare Ewropa tê Tirkiyê yanî yanî wexta heta tê Tirkiyê deriyê qaçax re tê Ew rê qaçax bi çi rengî tê nizam bi hebkî pereyê wê jî bilind in yanî temenê wê bilind e. Fe nerazîbûna xwe milet go ê go bide we herê hepsê kevê û we derkê. Ji ber wê jî xwe ker dike ê pereyê xwe hemû derdikeve û ji siyaseta wan ew herêma kurdî cardîn vala bikin. Yanî Di Efrîn de wexta rejîm hebû hîn şorişa Sûriyê dest pê nekiribû 96% Kurd bûn. 96 Kurd bûn. Gor ê nifûsê digotin. Ew 4% jî te dî kevin Ereb di sê gundê Ereba li wir hene. Piştî ku şorişê dest pê kir û piştê ku herêm gişî kete bin destê PYD 54% Kurd tenê man. 54. Niha teqrîben hema di nêzîkî pêncey yanî li dor pêncey Kurd tê de hene, êdî jî ereb in. Ve PYD dûm hawil kir ku mintîqa kurdî vala bike. Here Kobanê gor milet dibêje yanî tu pir heye ez kurê Kobanê bir kes herim nas nekim kesî jî ji derva milet hatiye. Ji Qamişlo here Gor tikiliyê me û daniştandina me hevalê xwe re werke di sînor re li Kobanê jî werga dibê em hê em nas nakin wana. Mehna xwe ê kurd go ku nerazîbûna xwe dibê ji wir derdikeve. Wê derkeve û derdikeve jî. Mamoste destpêkê de me ji xwe anî ziman sala borî jî derheqê rewşa Kurdistana Sûriyê û pozisyona Sûriyê de me hevdîtinek kiribû. Ji sala çûyî heta niha biya û çi guhartin çêbûn Li wê dirê. Herî dawî ez dixwazim vê yekê bipirsim, gelo guhartinên ku çêdibin menfî ne yan musbet in, erênî ne yan neyînî ne, zirara wa heye, feyda wa heye, bi çawa meriv karî binirxînî wa guhartinan? Yanî tiştekî tiştekî berçav bê guhertin guhertin çêbibe bes mesela te dê ew têkîlê wan û encûmanê çêbûyî va yek jê. Hiştin ofîsê Encûmena Niştimanî Kurdî got çêbê vebin li herêmê Kurdî di bin siya wan de ewana hiştin erê berdanê Kurdan ti caran hîn di hepsê wan de hîn beran nedane dor de ew in. Mektebê yanî dibistan hîn wek berê zarokê me hîn darin felsefa Abdullah Ocalan dixwînin û ew nebû. Yanî bawana ew ek hebû ku piştî sersalê dibê wek dibê vê programê ew projaya mektebê ê felsefa Abdullah Ocalan raj belkî waya bê li ser şorişa Sûrî yê bi taybetî li ser Sûriyê gişkî herêmê berê ku dest artêşa azad de bû ew ew herêmana hîn bi hîn ji dest artêşê dare dikeve dest rejîmê ji ber piştgiriya wê xurt e mabin beşa ew Rûs û teva Îranî piştgiriya wê dike. Dostê miletê Sûrî ew 111 dewlet bûn, 20 dewlet bûn tişekî wilo. Wana jî hîn bi hin te dî piştgiriya miletê Sûriyê nekirin. Hinekan konsolosê xwe ji Sûriyê rakirin, wana jî car dî vegerandin. Yanî wedê Sûriyê bi wî rengî ne wek berê yanî milet ji şorişê re û hinek naxwazin navê şorişa Sûrî bibîsin yanî ji miletê Sûrî dibê mesela em gihîştin çi halî em Tirkiyê re derketin û Ewropa re na yanî ev tiştê ku li Sûriyê çêbûn mesela Sûrî li hêla şorişa li hêla menatiqê herêmê erebî em bêjin li herêmê erebî li wê derke ew riya M4 û M5 hebû rejîmê dixwast destê xwe bide ser wê quweta Rûsan werna û destê xwe da ser jî yanî ê didiyan mesela Kurdî jî Amerîkî yanî ew tikilê Amerîkiyan û Kurdan re nebûye ew hana zêde got me digot wela Amerîkî wê sibeda nêlin mesela tehde li Kurdan be Amerîkî jî ne wergan li mesleha xwe dêrin li warê îqtîsadî û gulkê derkeve li wê ew dikin. Wa tiştê gunha çi bûna tiştekî wer dikin.